Deh rojên dawiyê yên meha Hezîranê li bajarê Kobaniyê yê Rojavayê Kurdistanê dibin rojên bîranîna komkujiyan ku di wan deh rojan de salvegerên du komkujiyan tên bibîrxistin. Komkujiya Kobaniyê ku jê re tê gotin Şeva Reş yan jî Leyletil Xedir ku di 25ê meha Hezîrana sala borî de DAIŞê xwe ji bo nava bajarê Kobanê dizîn û bi sedan Kurdên wê deverê kuştin. Û bîranîna wê komkujiyê jî ji aliyê hemû partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê tê vejandin û şermezarkirin. Komkujiya din ku hin aliyên siyasî xwe ji bîranîn û şermezarkirina wê dûr dixin ku ew komkujî li ser destê çekdarên PYD beriya sê salan hatiye encamdan. Komkujiya gundê Til Xezalê yê Kobaniyê ku di roja 23 meha Hezîrana sala 2013an li ser destê çekdarên PYD hatiye encamdan ku di wê rojê de çekdarên PYD bi hêzeke mezin êrîşî welatiyên sivîl yên wî gundî kirin û di encamê de sê jiyan xwe ji dest dan û sê din jî birîndar bûn. Di wê rojê de digot welatiyên wî gundê Kobaniyê madeyên huşbir ango heşîş çandine û ji ber wê yekê jî ew êrîşî wan dikin. Welatiyên wî gundê Kobaniyê digotin ji ber ku ew ne alîgirên PYD ne, PYD êrîşî wan dike. Em nizanin ji to bê ê mirî, hîwî miriye, bav e. Mistefa mirî kurê xwe, Mehmûd mirî xwarzê xwe. Ji malekê sisê hatine kuştin. Îha ê ku ê hatî kuştin jî ji miletî gund in. Bi hicetê heşîşê hatine gund di min li cî hedesê de jî heşîş tune. Bira werin, bira munezemê alemî werin. Kî tê bira were binê heşîş li cem me tune. Cî hedes bî cebhe me re vekirin. Cebhe ku hatin li ber me bi doşkê. Bi doşkê li me xistin. Sê sal û sê roj li ser komkujiya gundê Til Xezalê yê Kobanê re derbas dibin û hîn kujerên her sê welatiyên bi navê Mehmûd Îbrahîm û Mihemed Hemo Ebdo û kurê wî Mistefa Hemo Mihemed azad in û nehatine sizakirin û êdî salvegera wê komkujiyê jî li Kobaniyê ji ber ku komkujiyên mezintir jî hene her wiha ji ber gefên PYD nayên lidarxistin.